Ez dibînim her tu melûlin û bêdengê. Ma tu derdê wê buhara goşte dûr mayê tu dikişînî. Heta kengî wê wêneyên xweşikbûna te birondikê çavê te re biherikin. Nabe got tu bêçare be û xwe bispêre qederê. Bes rê bide kabûsên ku derbasî xewna te dibin. Bes rê bide wan zivistanên gojdara te pel diweşînin. Xweşikbûna xeyalê te divê nekeve bazara xayîn û xwefiroşa û divê gemar nebe. Min dibin wan derê dûre, min dibin wan derê dûre. Lê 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 gulamın. Lê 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 gulamın. Lê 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 lê